Ji cihekî din yê pîroz, ji cihekî din yê dîrokî yê Çiyayê Şingalê ê ku em berê xwe bidinê tê ji we re qal bikin. Em ê di vê bernameya xwe Warê Ezda de behsa çîroka hem zindî hem jî bi êş ya sala 2014 karîsata ku serê civaka me Êzdî de hatî bikin. Ew jî Quba Şêxmend ya ku dikeve qibletê Çiyayê Şingalê gundê Cidalê de. Ev ev der jî jê re dibêjin cihekî asê ku qub tê de hatiye avakirin yê em bêjin Çiyayê Şingalê li aliyê qiblet. Çima em dibêjin çîrokeke dîroke zindî û çîrokeke biêş? Ji ber ku dema çeteyên DAIŞ'ê berê xwe dayîne Çiyayê Şingalê û xwestin ku civaka Êzidî qir bikin, hatin vê derê û quba Şêxmed ya ku dikeve aliyê qibletê Çiyayê Şingalê de em bêjin bi mixabinî ve teqandin. Em ê di vê bernameya xwe de behsa dîroka vê qobê bikin. Çima her kes zê jê dîroka civaka Êzidî em bêjin xêrnexwazên ku civaka Êzidî jê ditirsin û hem dixwazin ku dîroka civaka Êzidî û cihên wan ên pîroz tune bikin û nehêlibin. Em ê di vê bernameya xwe de giranî bidin wê kam bi hev re biçin cihên ku quba ku tê de hatî fecirandin û ya ku ji nû ve hatiye avakirin jî. Quba Şêxmen ya ku di fermanê de hatî teqandin lê ma bû bersiva herî mezin ji dijmin re. Nuha jî em li ba Quba Şêxmend in ya ku dikeve gundê Cidalê de yê Çiyayê Şingalê. Weke hûn dibînin pişt me re şopên fermanê hem bêjin xwe dikin. Hem şopên bêş hem jî şopên bûyîn bersiveke herî mezin ji fermanê re. Û bi wîn bersiveke herî mezin jî çeteyên hovên DAIŞ re yên ku berê xwe dayîne Çiyayê Şingalê û xwestîn ku vîn û îradeya civaka Êzidî bikin tune û civaka Êzidî qir bikin. Quba Şêxmend di bîstî meha heşt de wextê çeteyên DAIŞ'ê berê xwe dayîne Çiyayê Şingalê û xwestîn ku civaka Êzidî qir bikin, ji aliyê çeteyên DAIŞ ve hate fecirandin. Yanî ev qub mixabin civaka Êzidî ji ber ku silahên wan ên giran nebûn û yên ku pişta wan pişta xwe pê germ dikirin ji vê derê bazdan û reviyan û çûn nikarîbûn qubên xwe yên pîroz cihên xwe yên dîrokî biparêzin. Ji bo wê yekê jî çeteyên DAIŞ dema berê xwe dayî çiya û hat ber em bêjin gundê Cidalê de Ket gundê Cidal de êdî milet berê xwe da çiyayê weke hûn dibînin li vê derê. Berê xwe dan çiyayê Şingalê û xwestin ku êdî xwe xelas bikin. Çete bi vê kê em bêjin rehet nebûn. Xwestin ku heçî tiştên hov yên em bêjin ne mirovahî beramberî civaka me ya Êzidî bikin û cihên me yên pîroz in ku em baweriya xwe pê tînin û cihên me yên ku em qedr û qîmet didinê tê. Hatin fecirandin ji aliyê çetên DAIŞ'ê ve ne tenê Quba Şêxman, gelek qubêş ên aliyê qibilet ên ku destê wan gihîştê tê û karîbûn ku xwe bigihîninê tê hatin fecirandin. Em bêjin Quba Şêx Hisên, Quba Mehma Reşa, Quba Şehîd ev qub hemû em bêjin hatin fecirandin Quba Amadîn ya aliyê qibiletê. Em karin bêjin giranî qubê ku ketin qibiletê çiyayê Şingalê de Çeteyên DAIŞ dema berê xwe didan wan cîha bi hovîtiya xwe yanî têrê nekir ku keçik û jinên Êzidiya birên, têrê nekir ku pîr û kalemêr di vê derê kuştin. Em bêjin qubên me jî fecirandin. Em ne tenê bêjin li ber Quba Şêxmen qub hat fecirandin. Rixmî ku ew kalên me, dayikên me yên pîrê bi temen mezin ku neçar man ku li xwe li vê qubê bigirin û vê qubê weke ku em bêjin êdî weke cihekî ewlahiyê, cihekî parastinê ji xwe re bibînin. Ji ber ku êdî ew hêza wan, taqeta wan nebû bi ser çiya bikevin û xwe xelas bikin. Li dora vê qubê kombûyîn dema çete hatin ew jî qetil kirin û weke agahiyên ku me em jê zanin û tiştê me bihîstî di ew dayik û babê me yên kal kirin zikê qubê de û qub fecirandin. Yanî em bêjin ev der bû bersiva hem bû bersiveke bi êş di fermanê de û hem jî nuha bû bersiva herî xurt ya ku em bidin dijminê xwe em bêjin êdî ti Kes nikare ne me ji bahweriya me û ne ji çanda me û ne ji dîroka me qut bike. Bi rastî jî yanî însan çiqas behsa hêvitiya ku di sala em bêjin 2014 sê hec de hatiye serê civaka me êzdî bikin em nikarin heqê wê bidinê tê û em nikarin jê re bibin bersiv jî. Dêma ev jî şopekî şên ku di fermanê de em bêjin hatiye xweyakirin. Ku ne têrê nekiribû ku hatin û her kes ji malê wan derê xistin, mal talan kirin, berê xwe dane cihên dîrokîn, cihên pîroz. Yanî ev tê te wê manê ji çanda civaka êzdî, ji bahweriya civaka êzdî, ji dîroka civaka êzdî ditirsin. Ji bo wê kê jî xwesteka wan ew bû, hedefa wan ew bû tiştekî ku girêdayî civaka êzdî ye, civaka êzdî kare xwe pê terîf bike, civaka êzdî kare xwe pê ser linga bihêle, Xwestin ku ji kokê rakin û tune bikin. Lê mam ev tişt bi dest wan ve nehat û nikarîbûn ku vî tiştî bi dest xwe ve bînin jî û heya ku yekî êzidî sax e û yekî êzidî ser em bêjin cih û warê xwe ye û heta em bêjin ser koka xwe ne û şîn dibin wê ti kes û ti em bêjin hêzên ku dixwazin civaka êzidî qir bikin û civaka êzidî bikin tune wê nikaribin vî tiştî bikin bi bahweriya êzidiyatiyê ve girêdayî em me qal kir me got qub hatiye fecirandin lê ma me got jî bersiva herî xurt hat dayîn ev der bûye şahidê gelek em bêjin çîrokên biêş û çîrokên berxwedaniyê jî karesata ku em bêjin 2007 jî hatiye serê Miletê me yê Êzidî dema Sîba û Til Izêr teqîn çêbûyî, gorên komî li vê derê heyne em karin berê xwe bidinê tê û di fermanê de jî gorên komî em ê ku em bêjin çêbûyî yên li vê derê heyne. Ev der jî bûye şahidê bûyerên gelekê bi êş û heman demê de jî bûye bersiva herî xurt ku bide dijmin û bide ti kesê ku xwestê ku civaka Êzidî qir bike û civaka Êzidî tune bike. Yanî me got jî Ev qûbê wextê ku hatî fecirandin hedefeka wan ji vê kê hebû divîn tarîxa me Êzidiya cihê me yên pîroz dîroka me êdî tune bikin an jî xwestin ku Êzidiya ji kokê em bêjin rakin. Lê me em bêjin weke civaka Êzidî bû jê re bersiv û ev tişt nehêle. Yanî xwestin ên ku li vê derê hadir bav û kalên me, dayikên me yên emir mezin ew jî yanî bi hovêtiyeke gelekê mezin em bêjin li vê derê hatin qetilkirin 2014 sisê heşt. Wextê miletê me yê Êzidî ji em bêjin Girzerê, Tilizêr, Sîba berê xwe dayne gundê Cidalê û xwestin li gundê Cidalê re xwe xelas kin û bikevne çiyê de. Geleka xwe bi vê qubê girt, geleka li ber vê qubê hadir bûn. Bahweriya xwe pê anîn û rastî jî em bêjin dîm jî çiyayê me bûye em bêjin sitar ji me re, bûye cihê herî pîroz ji me re û serî ji ti fermana re dananiye. Ev qub jî bû şahidê wan çîroka, bû şahidê wan kêliyên êş ên ku serê miletê me yê Êzidî de hatin. Bi rastî jî êşa jî lê ma berxwedaniyek jî li vê derê hate meşandin. Weke hûn dibînin Ev jî quba ku nû hatiye avakirin em bêjin di sala 2020 an de me got ji aliyê miletê me yê Êzidî ve ji aliyê xêrxwaza ve careke din ev qub hate nûjinkirin. Em karin bêjin ev qub bû bersiva herî mezin ji em bêjin dijminê ku dixwest civaka Êzidî tune bike û dixwest ku Çanda civaka Êzidî, behweriya civaka Êzidî ji holê rake. Dema civaka me Êzidî bi vîn û îradeyeke gelekî mezin, bi behweriyeke xurt careke din vegeriyan ser cih û warê xwe û bûne bersiva herî mezin ji çeteyên hov re bi vê avakirina quba Şêxmend. Em karin bêjin ev qub ne tenê ku em bêjin kevir in êdî hewsa em bêjin daniye seriyek û çêkirine. Her kevirekî vê qubê bi vîn, bi îradeyek, bi baweriyekî û bi bermahiyekî ji yên fermanê ve girêdayî ye. Yanî rast e civaka Êzidî neçar ma nikarîbûn cihên xwe yên pîroz, cihên xwe yên dîrokî biparêzin. Dema careke din jî vegeriyan ser koka xwe û ser koka xwe şîn bûn û bersiveke gelekê xurt dane çetên DAIŞ'ê û quba xwe ava kirin. Ji xwe fermanê de ev der bû şahidê gelek tişta. Ev der bû meselen şahidê ku dema xelk direvî, şahidên ku dema çetên DAIŞ'ê hatin vê derê çawa milet li ber xwe da, di van geliya de çawa dayik, ciwan, zarok, pîr, kal xwestin ku êdî xwe xelas kin, canê xwe xelas kin, bi ser van çiya ketin, çûn aliyê şemal. Yanî dîsa jî em bêjin çetên DAIŞ'ê wextê hatin ketin Şingal de bi rastî jî yanî fermana 2014 karista herî mezin bû ku bi serê miletê me yê Êzidî hatî wextê sê heşt berê xwe dayne Til Izêr, Sîba, Gir Zerik xelkê wê derê berê xwe da gundê Cidalê ji xwe gundê Cidalê jî dîroke wî gelekê kevin heye li vê derê em bêjin gelek kom bûn li vê derê geleka xwe ji çeta xelas kir jî. Dîroka vê qubê yanî di sala 1900 û sala 1949 de li silavgeh bû ji aliyê em bêjin micêwrê qubê ve û xelkê vê derê gundê Cidalê ve bû qub. Em biçin zikê qubê jî hîn zêdetir bibînin, qal bikin. Bi rastî jî yanî Heke em qala fermanê bikin, çîrokên dayikê me yên Êzidî wek vê qubê jî dibê bersiv jê re mesela dibê çîrokek û şahidiyeke fermanê yanî ne tenê ev jî meselen. Tu lê binêrî tu çi kê derê çiyayê Şingalê bostekê ji axa çiyayê Şingalê nemaye heke nebûye şahidê çîrokeke bi êş an jî çîrokeke berxwedaniyê an jî bûye şahidê bûyereke ku di wê fermanê de qewimî an jî em bêjin bi xwe xwîna em bêjin xortekî êzdî, keçeke êzdî, em bêjin zarokekî êzdî ku ji tihîna ji birça fetisî û li vê derê şopên her tiştî hene. Me got jî yanî li dora vê qubê gora komî ya ku li vê derê çêbûyî dibêjin 4-5 kes ên ku şerê DAIŞ'ê kirîn û bûyne meselen gihiştîn şehadetê û canê xwe dayînê li vê derê heye. Rastî jî yanî tu çendê qala wê wan roja bikî, wan kêliya bikî, tu wan dîmena di fikrê xwe de zindî bihêlî jî ev hemû jî dihêle ku tê zêdetir karibî li ber xwe bisekinî û zêdetir li ber xwe bidî. Ji xwe peyveke me civaka me êzidî heye dibêje heger mar birîndar bû hîn kirb û kîna wî zêdetir dibe. Hîn jî kare ku tola xwe hilînê bibê em bêjin heyfa xwe ji ên ku wisanê kirî bibe. Ji xwe ev jî Quba Şêxmen jî sembola wê mar e. Yanî em karin vê jî bêjin, me di bernameyên xwendî de behsa dîroka Quba Şêxman ya aliyê Şemal kiribû. Lê me vê carê jî ji ber ku ew jî bûbû bermahiyek jên fermanê, me xwest careke din jî em berê xwe bidin vê qubê û em qala dîroka vê qubê bikin. Rastî jî yanî gelekî tiştekî bi êş e jî hem jî tiştekî ku em karin bêjin dibê bersiva herî mezin ji Fermana 2014 ku hatî serî civaka me Êzidî. Ji xwe me got jî yanî weke her qubekê ev qub jî bi periyên xwe, bi çirayê ku tête vêxistin, tête naskirin û tiştekî wê ku tu bêjî cuda ji yên din nîne. Yanî wisa zêde ku em bêjin em tiştekî ser ve zêde bikin an jî bêjin wê ew nebe. Lê ma ji ber ku bûye şahidê fermanê û bûye şahidê çîroke biêş me xwest di vê bernameya xwe de em çîroka Quba Şêxmend bi we bidina naskirin. Wextê tu berê xwe bidî vê derê ez bêjim dareke ziwana ji xwe pîroz tête dîtin. Vê tê kevrekî xwe dayînî vir weke ku nîşaniye yan jî para te dikeve vî cihî de. Piştre jî ziyaretî dibin. Ev jî şibhê silavgeh. Ji xwe çima silavgeh me got meselen wisa tezkere, dezî, tiştên pîroz ên ku zikê qubê de piraniya wan di cihekî wisa yê pîrozî bijon de datînin. Ji xwe dara kezwana jî heke hûn bibînin meselen wek xaniyekî çêkirine û hewş ji dara kezwana re hatiye çêkirin. Nêv miletê me yê Êzidî de dara kezwana wek tezkere tê de dîtin, pîroz tê de dîtin, li ber şîxadî em dibêjim heye. Wek toberkê jî em karin bêjin wextê meselen milet çi ber şîxadî berata xwe tînê ew in mêwî je wisa em bêjin berhemên çandî ên xwezayî hemû jî wisa em bêjin di nav berata xwe de wextê tînine mala xwe datînin. Yanî ji ber wê kê jî ez bêjim ev dar weke remzekî pîroz cihekî paqij ew heye û ji xwe li her qubekê jî ki te ferq bikin ev weke miraza ev dayikê û bêjin keçên ku zewicîne û zarokên wan çênabin wek mirazeka xwe dixwazin ku zarok jê re çêbibin tên hêlanekê bi vê darê ve çêdikin. Û sê cara ji xwe destê xwe lê didin weke ku êdî Xwedê wan bê dûndan nehêlê û wan jî meselen ji vî tiştê xwezayî yê xweş yê ku zarokê însan hebin mehrûm neke, hêviyên xwe ji vê em bêjin darê û ji van cihên wisa yên pîroz dixwazin. Belê temaşevanên hêje, me xwest di vê bernameya xwe de hem çîroka fermanê û hem jî cihê me yên pîroz ji we re bînin ser ziman. Ji xwe em nêzingî salvegera fermanê bin ew kareseta bi hoviya bi serê civaka me Êzdî de hatî. Ev jî bermahiyek ji ên Fermanê bû Quba Şêxmend ya aliyê qibletê bû şahidên çîroka jî û hem jî hat bû teqandin ji aliyê çeteyên hov ve. Ji bo wêkê jî divê her kesekî êzidî û her em bêjin kesekî ku demîr û wijdanê wî hebe li wê demê vegeriya û li wê demê binêra ka ew dem sedem çi bû ku wisa bi serê civaka Êzdî hat, sedem çi bû ku civaka Êzdî neçar ma ku dev ji cihên xwe yên pîroz, cihên xwe yên dîrokî berde û ji çeteyên herî hov re bihêle. Ji bo wê yekê jî divê her kesek vê fermanê ji bîr neke û her tim jî vê fermanê zindî bihêlê, ne ku bijin di aliyê wê yên ku bi êş de jî hem aliyên wê yên berxwedaniyê jî heyne, hem aliyê wê yên ku ji wê fermanê re bûyne bersiv jî hene. Lê ma ji bo tiştekî ewqas bi êş re bêdeng jî yek bimîne bi zehmet dikeve. Me jî hewl da ku em çîroka vê qubê û cihê vê qubê û dîroka vê qubê di vê bernameyê xwe warê ez da de ji we re ragihînim. Bimînin nav xêr û xweşiya de dem baş.